Li Qamişlo bi sponseriya Kompanyaya Big Joy û serpereştiya Desteya Ciwan û Werzîşê û Meclisa Werzîşê ya Kantona Cizîrê şampiyona karatê hat lidarxistin. Şampiyon bi beşdariya 125 lîstikvanên jin û mêr û bi amadebûna 20 hekeman hat lidarxistin. Her wiha Kompanyaya Big Joy lîstikvanên serkeftî xelat kir. Lîstikvanan diyar kirin ku armanca wan ji beşdarbûna şampanyayê ew e ku asta werzîşê li herêmê bilind bikin. Niha min şarkandiye qîtal ferdî û kata cemaî jî min şarkandiye haliyen û ez hem jî hekem im jî. Niha ev riyada gelek faîdeyê hene hem îhtîram e hem fêde ji cism re ye hem dîfaanê nefs e ji bo jinê yanî her tişt e êm ez hesim ji min re. Muntaxebê me ji Qamişlo heye û ji Hesiçe hatine, ji ê Rojava wan hatine. Matibê tu a şebaba yî û a rîcala yî û a eşbala yî û a zikûra wan yanî dizin. Înşallah ev butila wê xweş bê û em ê kêfxweş bi bê butilahan. Wan dixwazin tişkî baş ji vî muntexebê xwe nî Rojava eva em derxînin. Ême ne hedef ji me re meselen bê kî wê kê lehabê kê derket ew lehabê kê derneket. Hedefa me ke em tişkî baş nav wan derxînin, kesî wa balê keç bin, ew wa balê zarok bin, ew wa balê şevayê mezin bin, ke em muntexeb kê derxînin ke navê Rojava bişarikînin ser astê ê mezin.